Diyarbekirê tê veguhestin nûçegihanê me Omer Sonmez digel me de ye. Omer eger tu ji me re behsa wê yekê bike merasîmê veguhestina term û veşartina wî na wê çawa be? Belê siyasetmedar, rewşenbîr û zimanzanê Kurd yê Bakurê Kurdistanê Hemîd Kiliçaslanê 72 salî ji ber vayrosa koronayê îro li Enqereya paytexta Tirkiyê li vê nexweşxaneya ku lê dihat dermankirin îro koça dawî kir çû ber rehma Xwedê. Niha biryar e niha em li vê nexweşxaneyê ne bîstek şûn de wê cinazeyê Hemîd Kiliçaslan Ji bo balafirgeha Esenboğa ya Enqereyê bête veguhastin lê belê wê cinaze îro neyê şandin. Wê sibê serê sibê di saet heft û nîvan de ji bo Diyarbekirê bête veguhastin. Ji Diyarbekirê jî bo Mêrdînê bête veguhastin û li Mêrdînê jî li gundê Dêrika Simaîl Axa ya li ser Qoserê ya li ser Qiziltepê jî wê bi merasîmeke taybet bête veşartin. Niha li gel min Kurê wî Welat Kiliçaslan heye ku ew jî li Swêdê dijî lê belê ji ber ku bavê wî nexweş bû, ji ber ku Hemîd Kiliçaslan nexweş ketibû ji bo wî hatibûn welêt. Niha em li gel wî qise bikin. Destpêkê de serê we sax be, serê malbata we û gelê Kurdistanê sax be. Beriya ku wefat bike we kîjan rojî dît û rewşa wî çawa bû dixwazî çi bêjî li ser wefata wî? Yeko roja herî dawî duşembiyê me wî dît. Em çûn ba wî. Bi ne di pêvî bes bi çava dida famkirin ku li me digihê ji me nas dike. Hişê wî li serê wî bû û nexweşxaneyê rojane rapor dida her digotin roj bi roj baştir dibe û mixabin îro saet di siya de qelbê wî sekinî, dilê wî sekinî û ji ber wê jî koça dawî kir ji nav me. Beriya li Mêrdînê dema ku li ser xwe bû diaxivî, ji bo we çi digot, ji bo em bêjin siyaseta Kurdistanê çi digot? Şîret û pendê wî çi bûn bi giştî ji bo gelê Kurdistanê? Ez ba min ê wî dinasî, berhemê wî siyasî jî dizanin ku ji sala 77 de bi xwe di nav Part Demokratî Turkî de bû, endamê komî kongreyê bû û bû ket nav komîteya navendî û di kongera Partî Demokratî Bakurî de hemîn de bû cîgerê serok û di 2017 de bû berdevkê PDK Bakur û berhemê wî ciyê ziman jî di ku ev 26 heft sal in di koma kurmancî di cî girtiyê. Her salê du cara dicivin û etimolojiya kurmancî ava dikin û wekî dî bi rastî nizanim çi bibêjim. Jiyaneke bêguman zehmet bû. Dema ku li hiqûqê dixwend li Enqereyê jî ji xwendekariyê ji ber kar û xebatên xwe yên siyasî hatibû avêtin. Dûra di derbeya 12 Îlonê de jî neçar mabû ku derbasî Rojava bibe. Dixwazî parî behsa wî proseyê jî bikî ji bo gelê Kurdistanê. Hemîd Kiliçaslan siyasetmedarekî çawa bû, têkoşîna wî çawa bû bi kurtasî? Hemîd Kiliçaslan xemxurê welatê xwe bû, xemxurê zimanê xwe bû. Di ber gelê xwe de ji sala 1968 de kar dike heta nûka û her karî wî berdewam bû. Bi siyasî û civakî bêjin hunerî jî her karê xwe berdewam dikir heta roj berî ku nexweş bikeve. Di naviya nexweşiya xwe jî ez bawer im hindek dîs alîkariya gelek kesan kiriye û nizanim çi bibêjim bi rastî jî devê min nagere ji ber zehmetiyek êşekê dikêşin û ka lê her min çavê xwe vekirî di nav siyasetê wê Hemîd ev emrê min 45 salê ji 45 saliya xwe de ez bîr dibim dizanim di nav de û heta noka roja dawî jî. Ji bo we helbet giran e, êşeke giran e ji bo gelê Kurdistanê jî lê bi taybetî dixwazim vê pirsim. Niha em aliyê rewşenbîrî û siyasetmedarî yê Hemîd Kiliçaslan dizanin. Lê belê wek bav Hemîd Kiliçaslan bavekî çawa bû ezbenî? Ezbenî wek bav Bi rastî Hemîd Kiliçaslan bavekî erî ji malbatek feodal bû bes ne feodal bû. Bavekî lîberal bû, bavekî li fikra me guhdar dikir. Em heval bûn. Lê mixabîn îro ew bab tê nema dikarim bibînim. Rastî ku devê min nagere nizam ez ê çi bibêjim. Sabi. Sabi belê. Belê li gel min kurê wî Welat Kiliçaslan hebû. Niha wekî ku me got em li nexweşxaneya bajêr a Enqereyê nin ku li vê derê wefat kiribû. Li beşa morgê nin em. Wê bîstek şûnda cinaze ji bo balafirgeha Esenboğa ya Enqereyê bête veguhastin û dubare careke din sibê jî wê danê sibê saet heft û nîvan de ji Enqereyê ber bi Diyarbekirê ve bi rê bikeve. Wê kurên wî, nas û xizmên wî jî li gel wî, li gel cinaze wê biçin Diyarbekirê û ji Diyarbekirê jî. bo Mêrdînê bête veguhestin û li gundê Dêrika Smaîlaxê ya li ser Qoserê ve jî wê bête definkirin. Ji serê sibê ve gelek siyasetmedar, partiyên siyasî, rewşenbîr û nivîskarên Kurd jî peyamên sersaxiyê, peyamên xemgîniyê li ser medya civakî, li ser Twitterê jî belav dikin. Emer Sonmez.